Hevrêzkarê peywendiyên derveyê hevpeymaniya niştimaniya opozîsyona Sûrî daxwaz kir ku dezgehên taybet bi hilbijartinan yên biryara werine avakirin li gorî pêwerên navdewletî bin û navlêkirin û damezrandina dam û dezgehên wê bi serpereştiya navdewletî be û pêwîst e neteweyên yekgirtî serpereştiya tevaya dezgehên ku biryara werine avakirin bike. Dê berdewamiya gotina xwe de Estêfo tekezî li ser redkirina lawazkirina rola komîta destûrî kir û got ku nabe karê komîta nivîsandina destûrê nû yê Sûrî bibe destêwerdan di destûra nihayê Sûrî de û bi tenê guhartinan têde bike. Hevrêzkarê peywendiyên derveyê hevpeymaniya niştimaniya opozîsyona Sûrî hişyarî da û got ku nabe hilbijartin werine encamdan beriya ku destûr were nivîsandin û ji ber derencam wê gelekî nerînî bin û wê rê li pêşiya proseya siyasî bigire.